Bazdan ew penage ye. Netirse ey sih, xemxwar nebe, çavên min ji dîmenên te yê bi êş qerimî dibûn, ji bizdana te yê nûnertiya rewrewkê dike, dem hat ku tu neynûkên sermayê bikiritînî bi kelgiriya xemgîniya xwe, nameyên min ji sindoqên têlxaneyê zivistanê vedikî, tu mîna tariyê li ser min dibarî. Ez ji te ey ajal bêzar bûm, min bi miştê gumaniyê çiz neke, hîn beristanek ji hatina xerpişî re heye, dem hat ku tu ji sîberê min ve bawîşka avê ji sîngê avpîjînkê vexwî, cilên gula reza bikirî, di gumendînbûnê de noq bibî, hejar nebe dema tu ji şeva min bê guh derkevî, tu ê li dû qoçan digeriyayî. Ey sîber, rengê xwe ji bîr bike, li ber xwe dikevim ji ber ku ez vegeriyam carek din bi te şûve dibim. Piştî ku min te bi deqekî berê da axaftin û vaye dîsa li dû te dikevim. Ey sêtava dilreş, ji dundê xwe dûr bikeve, ji ber ku sexte ye hêrsa wê li ser rafiriya, bi bêdengî serpereştiya te kir. Te bi qutbûn û dûrketinê kevir kir, de aram be û pozbilind be mîna gavînê, tazîbûna giyanê xwe bi serkêşî binuxumîne. Ji jiyanê re xulîbûn bibe, li paş xwe nenêre, bi kesên ên li pêş xwe re hevdîtinê çêbike ji ber ku ewan wekî çi kesên ên ji paş te ve derbas dibûn. Dev ji sawîlkên arezûyê berde, pirin borî vebiçinîne, ji kokê ve hilkişîne. Li ser kavilên tirsa xwe ji birînê re ranaweste, rabe ta ku bermayê bersiyan çav li gavê te bikin nebe ji bilî ku tu nebûyî ta ku bibî, wisa wê çavên ên te li nav çaterên pirsên xwe ve avêtin wê te pîroz bikin. Wê tu dostaniya seyrbûna hêsran wergirî û hurmetbûna rûçûnê û tewînkirina yar jî. Ey saya jiyanê, tu paş reşatiyan dereng derbas dibî, ji kuxuka raketiyên ên di zîndanên teng de ditirsî, Zîndanin ên ji kesên şipiya tije bûne. Xil û pil û nebe ger aramiya pêl te bê omîdî kiribû, jê nexwaze tiştê jûrî karîbûna wî bibe sayek hişmend, nekêşe ber ve benên kedxwariyê, tu têçûna xwe bi ser xwe ve çûyî bi aliyê kurahiyê bê nîşan, tu karî. Tu karê te nîne ku tu hundirê wê qam bikî, bêguman be ji tiştê ku di bêdengiya nediyarbûyî dizîvire. Ji bêdengiyê kesên din ve têdigihîjim mebesta wateya bêgumaniyê, di bûdiliya hêviyê û bêbariya wateyê de tu vedêtî dikî. Ey sîber! Çendîn ez bi bîrêkirinê li ber aramiya te dikevim, ez bergirîna ser hişkbûna te me, tu li ser xwe dilovan bî, awir bide neberçavbûna xwe, fêr bibe çawa tu bi seqemên bihinvedana xwe hest bibî, ji filanekî nexwaze bi te re bervenêr be, dibe ku di têgihiştina te winda bibe û dibe ku erd ji bendewariya xwe jê re teng bibe. Bêbawer be jê dema rîjneya silavên xwe davêje te, fêrî penda lêxistinê bibe dema bi te derbas dibe di deryayên tariyê. Ji xwînçûna mirinê di nav lêvên xwe de bitirse û ber ve dîwarek eniya wê qul radibe, cihê xwe di şanişîna matmayîbûnê de ye. Ma çi ji derewên qerenfîlê dixwazim? Ji min ra kêrin bîna xweşê wê giring e dema derbas dibin singê min û hilmijîna min hingav dikin. Ji jiyanê ra pîtûliya dijayetiyê, ji nediyarbûnê. Em rûwên kesê pirhijmar dibînin û ji birînê em derbas dibin çanda rûmetê û ji derewa rûşûştîkir de em birayê xwe yê kokhatî rastiyê dibînin. Hêdî hêdî rengên çirûsîn pêş me derdikevin. Doza me eşkere ye pêş xevê. Em bazdana xwe berdewam dikin bê xwepêkirin ji sihên ên bi koletiya paş qayîl bûn. Di demê de em bêguman in ku siberoj ew penage ye û em dikevin bezê.